Weşanxaneya Avestayê li bajarê Amedê bi navê Avesta Kulturê vekir û hemû qebatên xwe ji Stenbolê ve digiheste bajarê Amedê. Avesta yek ji weşanxaneyên ku nêzîkî 30 sal e xebata çand û zimanê Kurdî dike. Armanca vekirina navendê jî wisa danzanîn ku pêdivî dîtine xebatên xwe li navenda Bakurê Kurdistanê bikin. Kütüphane herî mezina kurdolojiyê li vir bê. Em ê hemû tiştê Kurdiya elbet wextek jê re lazim e. Niha me beşek pêk aniye lê bo wê bikêm asî mehek 6 meh salek falan wext lazim e. Hemû tiştê bi Kurdî hatî nivîsandin û bi çi zimanî bê tiştê ser Kurda hatiye nivîsandin. Hem fizîkî hem dijîtal em ê li vir wekî kütüpxaneyek taybet a kurdolojî çêbikin. Helbet ev ne ji bo herkesî ji bo bêhtir lêkolîner û nivîskar û rojnamenûs û kesê ku li ser van mesele xebatê dikin bêhtir bo wan e. Wekî din galeriya me heye em ê pêşengeha em ê karibin çêbikin pêşengehê resim fotoyê tiştê din xebatê atölye li vir hemû kitêbê Avesta bo belavkirin û şikevê heye işte hewş heye serê bên heye yanî ji gelek derfet dide bo her xebatê. Yên bihadar diyar dikim hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim her şad bin. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî peyamekî pîrozbahiyê ji xwediyê weşanên Avestayê reşand û her wiha du tablo jî diyariyê navendê kir. Nivîskarên Bakur û Herêma Kurdistanê jî ji ber vekirina navenda kulturî kêfxweşiyên xwe anîn ziman. Yek ji sazî û dezgehên herî bi îstikrar çand û kultura Kurdî ye. Bêguman jin û vebûna Awestayê li Diyarbekir tê wê meعنeyê Diyarbekir carek din li xwediyê xwe zivirî carek din bû mekanê Kurda û çand û kultura wa ez wek nivîskarekî gelekî bextewar û serbilind bi vebûna Awestayê. Em sernavê yekîtiya nivîskarên Kurd li Duhokê îroke hatine Amedê em li Kek Abdullah Keskîn pîroz bikin vekirina baragahê nû yê Avesta Keltor û em hêvîdarên ku ev bingehê rewşenbîrî bişêt xizmeta edeb û peyv û zimanê Kurdî bikit. Her wesa bi cihek nivîskarên Kurd hunermendên Kurd vêk bikevin li vê derê û semînar bên gêran û em wek yektiya nivîskara amade ne hevkariyê digel evî bingehê rewşenbîrî bikin. Di navenda çand û wêjeya Kurdî de eywanên semîner, panel û galerî jî hene wê di navendê de çalakiyên wêjeyê jî pêne li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.